gelê Kurd bi salan ji bo aşîtiyê û azadiyê rastî berxwedana gelek mezin dikin. Em dixwazin dengê gelê me û rengê gelê me û daxwaziya gelê me bige ji hemû dunyayê ji bo pêşeroja gelê Kurd li xwe li nasnama xwe li pêşeroja xwe xwedî derkevin. Em hêvîdarin ev hilbijartin bibe sedema aşîtiyek û sedema biratiyek nû. Rastî dewlet dixwazin li cîna bandora xwe bidin ser hilbijartinê. Walî û qaymakam û jandarma li gunda digerin û gerek hûn dewletê ji bîr nekin û alîkariya partiya dewletê bikin. Yani bûyerê wa derbas bûnin. Lê gelê Kurd bi hişmendiya xwe, bi baweriya xwe ew ê vê hilbijartinê car dişî ji bo pêşeroja xwe bişolî. û ji bo gelê Kurd bibe ronayî û pêşiya gelê Kurd ronayî bike gelê me û gelê hemû bin dest bigêşin azadiyê.